Wana silav ji bo we. Her çendî di nava rapora ku we amadekirî de gelek agahî hatine dayîn ku zirara ku gihîştiye hetanî niha ne diyar e ji ber ku nû xebat dane destpêkirin. Lê ez dixwazim zêdetir hetanî vê kêliyê ji çaxa ku gihîştine hetanî niha xebatekî çawa birêve diçe, ev tîmê pispor ji çend kesan pêk tên û ev gotegotên ku hatine bilavkirin ev tîm ji derve hatine derbasî vir bûne. Ez dixwazim bi giştî li gel we zelal bikim van pirsana. Belê hebûn silav ji bo te û temaşevanan ji xwe di rapora me de jî hinek xal hatin eşkerekirin. Niha li gorî sosyal medya ku. Belê. Xuya ye ku înternet li gel hevkara me nûçegihana me Ciwana Cuma qut bû. Bînerên me di nava belê careke din hate ser xetê ciwanan te guhdar dikin kerem bikin. Belê li gorî ku di rapora me de jî hate belîkirin ji xwe hinek. Bînerên me wekî hûn dizanin rastî jî li bendava Tişrînê hinekî înternet li wê derê zeîf e. Car caran weşana me ya zindî em her timî nikarin li wê derê bikarin heta em dikin weşana xwe hinek zor li me em dikişînin. Ciwana heger tu dengê min dibihîze em te guhdar dikin hinekî înternet xuya ye li gel we zeîf e. Belê, înternetê gelekî zeîf e hebûn. Ez ew wan bêkim. Niha agahiyên ku derketin, ew agahî ne rast in ku em bêjin şandeyek ji Şamê hatiye. Kesên ku li vê derê beşa enerjiyê de kar dikin, niha li bendavê kar dikin, tenê yê ku em bêjin li bin banê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî de di beşa enerjiyê de kar dikin, berî dane bendava Tişrînê. Ji Cizîrê û ji Kobanê û ji Reqa û Tebqa em bêjin pisporê beşê enerjiyê hatine bendava Tişrîn da ku ew xerabiya û em bêjin tişta ku hatiye sekinandin li bendava Tişrînê ji ber bombebaran û tobebaranên dewleta Tirk a dagirker li vê derê çeksaz bikin. Tenê yên Rêveberiya Xweser ê Bakur Rojhilatê Sûrî hatine vê derê. Tu şande ji derveyê Rêveberiya Xweser, tu şande ji Şamê nehatiye derbasî bendava Tişrînê nebûye ew agahiyên ku derdikevin ne rast in. Ev agahî jî yê ku me parve kir jî yek ji berpirsên Rêveberiya Xweser em bêjin yê beşa enerjiyê bi xwe ji me re tekez kir û em bêjin hevserokê beşa enerjiyê Bakur Rojhilatê Sûriyê Ziyad Ristem bi xwe jî ji bo Ronahî TV eşkere kir ku agahiyên bi vî rengî ne rast in tenê yê ku di vir de kar dikin yên Rêveberiya Xweser in. Hebûn ji xwe ji doh ve dest bi kar kirine li bendava Tişrîn em bêjin Cihê xirabûye. Ev sê meh in bajarê Kobanê kehrebe, elektrîk, nedîtine. Bê kehrebe ne. Xelk zorleme bûne ji ber em bêjin nebûna kehrebê di zivistanê de û va havîn jî li pêşiya me tê. Êdî ji bo çeksazkirina vêna niha êdî dest bi xebatê kirine, dest bi xebatê çeksazkirinê kirine lê belê heta niha negotine bê wê kengî bi dawî bibe. Çimkî 90% bandor li bendava Tişrînê bûye, bandor li cihê kehrebê bûye. Ji bo wê jî Dê xebat dibe ku demdirêj jî bike, ne diyar e. Dem jê re nehatiye, em bêjin nehatiye eşkerekirin bê wê kengî werê çeksazkirin û kehrebe ji bo Kobanê taybetî werê dan. Lê belê ji doh ve dest bi xebatê kirine. Heta niha em bêjin xal bi xal di nava bendava Tişrînê de em bêjin yê ku tê de kar dikin di beşê enerjiyê de tê de dixebitin ka dibînin çi heye çi nîne, li ku derê xirabûyî zêde çêbûye, li ku derê pêwîstiya alavên zêdetir heye. Niha tenê ger e piştî ku xilas bikin ê dest bi çeksazkirineke fermî dê werê kirin. Ji xwe li vê derê him çeksazkirina bendavê, çeksazkirina beşê kehrebê li aliyekî, him de jî nobeta li bendavê jî dewam dike. Gelê Kobanê li bendava Tişrînê ye. Ev heft car in kerwan ji bajarê Kobanê tê û li bendava Tişrînê nobeta xwe dewam dike. Lê vê carê hebûn hijmareke gelekî mezin yê gelê bajarê Kobanê hatiye. Mirov dikare bêje zêdetirî 450, 500 Kesî ji nava bajarê Kobanê hatine li ser bendavê nobeta xwe digirin. Ji biçûka ji zarokên biçûk ew bi dêkê xwe re hatine. Ji kesên bi temen mezin, kal, pîr in, xwedî nexweşî ne û tenduristî em bêjin pêwîstiyên taybet in jî lê belê hatine li ser vê bendavê nobetê digirin. Rastî jî dema ku mirov dikeve nav wan de an jî dîmenên wan, fotoyên wan dibîne coş û heyecaneke gelekî mezin çêdibe. Taybet jî dema ku çawa gelê Kobanê beriya du rojan gihaştin vê derê, dayikeke Kobanî çawa ku gihaşt. Belê, Belê, di dawiyê de ez dixwazim bêjim ku nobeta gel li bendava Tişrînê bi hemû coş û heyecana xwe dewam dike. Ew dayika Kobanî ku çawa beriya du rojan gihaşt ser bendavê û erda bedena bendavê maç kir û got, Ger yek ji me bimîne dê ev bendav nekeve, bi wî rihî, bi wî coşî gel li ser bedena bendavê nobeta xwe di roja notî de dewam dike hebûn. Belê, gelek gelek spas dikim nûçegana me Ciwana Cuma ji bendava Tişrînê li gel me amade bû. Saeta we xweş ku hûn kêlî bi kêlî berxwedaniya li wê derê dişopînin û helwesta gel her wiha berxwedaniya şervanan ji temaşevanan re radigihînin. Saeta we xweş be.